قنات کردو قنات کردو دی سالا 1990 li gundê Bêavê yê Qersê ji dayîk bûye. Ew jî wek gelek Kurdên ji ber zulm û zordariya Osmaniyan tev li malbata xwe goçê Sovyetan dike. Dibistana xwe yê seratî û navîn li Tiflîsa ku Kurd li wir pirin diqedîne. Zanîngeha xwe li Leningradê li zankoya karkeran bi serkeftin diqedîne. Dîsa doktoreya xwe li Leningradê li ser zilmannasî û vejeyê dike. Li Akademiya Entografyayê dest bi xebatê akademisyenê dike. Çawa ku şerê cîhanê ya duyem dest pê dike, qanatê Kurdû jî wek gelek rewşenbir, karker û gundiyê li hemberê fasîzma Naziyê tev li şer dibe. Dawiya şer de jî ber serkeftinên wî yên girîng nîşana stêrka sor bi wî ve tê danîn. Piştî ku şer qediya li zankoya Leningradê li Fakûlteya Zimanên Rojhilatî û Çandê da dest bi perwerdehiya zimanê Kurdî dike. Di vî navberî de gelek xebatên wî yên li ser rêziman, dîrok û wejeyê entografyayê çêdibe. Lê alê xebatên wî yên zanistî de bi giranî zimanê Kurdî bikartîne. Li aliyê mamosteyê qanatê Kurdû Josep Orbelîva li bin banê Enstitûya Leningradê beşa kurdolojiya ava dibe. Sala 1995 de Sibatê de Orbelî bi biryareke fermî digihîne avakirîneke serbixwe. Piştê mirina Orbelî, qanatê Kurdû dibe serok komarê Kurdîzaniyê. Heta dawiya emrê xwe gelek akademisyenên Kurd û yên din amade dike. Zaravayê Kurdî di milkî û goranî ji ber ku nekin bêşa zimanê Farisî de di hemberê gelek zimanzanê cîhanê tegoşîn dike. Di sala 1970 da zanîngeha Bexdayê Akademiya Kurdî vedike û qanatê Kurdû jî li wir endamê rûmetê tê hilbijartin. Feqiyê Teyran, Şerefxanê Bitlisî, Ehmedê Xanî, Mela Mahmûdê Beyazidî, Xaris Betlîsî, Silêman Selîm, Xosrûxan Banî Erdalan, Mastarê Erdalan. Berhemên wan nivîskarên mezin berdigerîne zimanê Ûrîsî. Di nava sed berhemên ewî nivîsiye lêkolîna gramera kurmancî û soranî dike. Bi temamî berhemî wî biguherîne zimanê Kurdî rêziman kurmancî sala 1957. Ferhenga Kurdî kurmancî û Ûrîsî sala 1960. Ferhenga Kurdî soranî Rûsî tevê Zara Yusupayeva sala 1983. Berenderkirina rêzimanên diyalekta Kurdî yanî kurmanciya jor û kurmanciya jêr sala 1973. Tarîxa edebiyata Kurdî cilda yekem û cilda 11 sala 1985. Gramera zimanê Kurdî sala 1909. 12 varîant û memozîn sala 1996. Zarokên Kurd li welatê Sovyetê bi pirtûkên wî hînê zimanê dê dibin. Heta salên 1990 da pirtûkên wî yê dersa li Ermenistanê hatine weşandin.